تماشاوان هێژا ئەمریقایê eşkere kiribû beriya niha ku wê ji Afganistanê derbikeve û dest bi vekişandina ji Afganistanê kir. Gelo rewş di çi merheleyê de ye? Peyvajoya vekişandina Emerîkayê ji Afganistanê hê berdewam dikin. Komandarê hêzên navenda Emerîkayê eşkere kir, hetanî niha vekişandina ji Afganistanê ji sedî 16 û 20 temam bûye. Tê texmîn kirin ku peyvajoya vekişandinê wê di nava meha Tirmehê de biqede. Piştî Emerîkayê qarar girt ku wê hemû askerên xwe ji Afganistanê vekişînin, vekişandin di dawiya meha Nîsanê de dest pê kir. Ev vekişandin hêj dewam dike. Komandariya Hezên Navenda Emerîkayê derheqê vekişandina eskaran da beyanek belav kir. Di beyanê de hat îfadekirin, 5 tesîsan askerî ji artêşa neteweyî ya Afganistanê re hatiye teslim kirin. Di beyanê de wa hat gotin. Komandariya Hêzên Navenda Emerîkayê texmîn dike ku vekişandina askerên Emerîkayê di navbera ji sedî 16 û 25 de temam bûye. Lê Komandariya Hêzên Navenda Emerîkayê hejmara askerên ku ji Afganistanê vekişiyanin eşkere nekir. Rayedar dibêjin hêzên NATOyê wê perwerdehiya hêzên Afganistanê bidomîne. Ji bo perwerdehiya askeran jî li welatê müsaîd têgerîn. Tê îfade kirin ku ji bo perwerdehiyê jî Ürdün welatê herî müsaîd e. Rêveberiya Emerîkayê di 29 Sibata 2020 de bi Taliban re li hev hatibû û hatibû gotin wê ji yekê gulana 2021 peyve ji askerên xwe ji Afganistanê vekişîne.